Baweriya min de Tirkiya van dixotata dike ez ê belkî dixwaze ser xwe sivik bike. Ser mesela Sarîx Xwenî ew ê ês 400 got ji Rûsya anî û tê ew nakokiya navbêna wê Amerîka derbas bû û ew dixwaze yanî wek dibêje dextekê ser xwe rake van gefa dide ji bo tişna qezenc ke. Ji xwe Tirkiye ji beriya du sal e heya îro dê dibê ez ê mintîqak a min çêkim û ez ê yanî dixwaze wilo hilfek duwelî ji xwe re çêkim ku mintîqak a min çêke. Ew bi xwe Tirkî tenê nikare vî karî bike. Tirkî hedefê wê yê reîsî tiştê ku dixwaze bigihêyê eno ekber mekasib di mintîqê de biheqiqîne û bi rastî ew naxwaze yanî PYD li ser sînorê wê be ji xwe re îtîbar dike eno tehdîdek jê re yê nabêjin eno ev miletekî kurd e heqê wan e ku welatekî ji xwe re ava bikin. Na na ew ew girê din wûcûda kurda li vê de bi a tiştê ku li cem wan mewcûd li Qendîlê. Bi rastî li gor xwendina me ji meşheda siyasî re di îro de û bi taybet li ser gefê Tirkiyê Erdogan li ser menatiqê Kurdî li vê derê ez dibêjim qey ev gefê Tirkî wê çilo be ji ber ke du canib hene. Yek jê pir wuûdat li cem miletê xwe daxiliya wî wek wuûdatî wî bi miletê wî re hene tişt hene dixwaze bêtir li hifz ma li wecih li cem miletê xwe. Canibê di da resailne di orta wî û Amerîkana de hene dixwaze em belkî ne mutearif e li cem e lakin di orta wan de ew ji hevdu fêm dikin resailne di orta wan dixwaze seqfê metalîbê xwe li cem Amerîkana bilind bike. Ê wela li gor Tiştê li ber çava em dibînin ku Amerîka di herêm û navçeyên Kurdî de yê. Heger tîfaqek, rêkeftinek di orta wan bi şêweyekî nehênî di orta Tirka û Amerîka de hebe, mumkin e bi Amerîkiyana re derbas bin. Ema Tirk li halê xwe û çîroka Efrînê dubare bibe nakeve serê min û ez dibêjim eno çênabe wê wê ne serkeftî be. Lê dibe bi Amerîkana re bi hêzên navdewletî re derbas bin wek navçeyeke aram. Belê em jî wê navçeya aram dixwazin lê ne bi serpereştiya Tirkan. Em dixwazin bi serpereştiya Amerîka û hêzên navdewletî û bi taybetî.